Di dünyayê de qeleviya meznan heta 1909 ve 2 qat zêde bû. Yên xurtan 4 qat zêde bû. Di sala 2022 de di dinê de 8 mirovaniyê qelev. Di Tirkiyeyê de rêjeya kesên qelev di 2022 ve 120 zêde bû. Hûn jî dizanin ku heyema çû Wezaraya Tenduristiyê beyanekî wî hebû. Anegoriya vê beyanê êdî ev mirovên qelev dê bê tespît kirin û piştre jî dê berê we bidin cihên ku alîkariya we bikin. Pişt van gotinan li ser civakê medyayê hinek hatin kirin. Li belê rewş û sanîne qelevê divan demên dawî da li seran serê cîhanê divanê tenduristiyê de wekî piskirekeke mezin derdikeve pêşiya me. Ev piskirek di welatên cîhanê yên pêşketî de hîn zêdetir e. Li ser vî vîdeoyê qelevê çi ye, sedemên wê çi nin, di kîj kesan da risk zêdetir e, xweparsina û çawa ye, em ê behsê wan bikin. Di mêran da ji 120 giraniya laş baz e. Ev yek di jinan da derdora ji 125 e. Ev rêje di mêran da gava derkete ser ji 125-an, di jinan da jî derkete ser ji 130-an, ji vê rewşê re qelevî tê gotin. Piştî pêşketinên teknolojîk di mirovan da li bu tevgêr kêm bûne û xarûn û vexwarinên nexwezayî zêde bûne. Ji ber van sedeman hejmara kesên qelev jî her diçe zêdetir dibe. Di kesên qelev de rêjeya hîn nexweşiya zêde in. Ev nexweşî çi nin? Kezeba we baz digire. Yani wekî dohnê bifikirin. Mixabin piştre jî di xwînê de kolesterola zêde derdikeve holê. Wekî din di kesên qelev da nexweşiya pişika spî zêde tê dîtin. Loma divan kesan da ihtimalen nexweşiya astımê zêdetir e. Mixabin ev kes ji ber kîloya zêde nikarin bêhna xwe baş bidin û bistînin. Nexweşiya şekerên, yên dila, yên rihan û tansiyona bilind zêde dibin. Wekî dî heke kîlo her bi her zêde bibe, di nexweşiyên mosulkê û hestiyan dest pê bike. Divan kesan da hevsengiya hormonan xera dibe, ji ber vê xerabûnê di laş da mû zêde dibin. Jin bi rêk û pêk nakevin kincan. Di jinên ducanî û yên qelev de mixabin piskirekên ducaniyê zêdetir tê dîtin. Ev tiştên ku min hemû behs kirî, di kesên qelev da hin nexweşiyên tên dîtin bûn. Mirov çawa qelev dibe, qelevî çawa dest pê dike. Ev tiştî gelekî giring in bi rastî. Em dikarin visa bibêjin. Yekem xwarina zêde û xwarina bêwext. Bi taybetî jî beriya razanê ji bo qelevî sedemekî mezin e. Wekî din bê tevgerî yan jî kêm tevgerî dibe sedema qelewî ye. Di jinan da kîlogirtin heysantir e. Bi taybetî jinên ku zêde zarok anî bin zûtir kîloya digirin. Şandina cixarê û vexwarina alkolê ji bo qelewiyê riskin. Hinek derman jî dibin sedema qelewiyê. Ji ber vê gawa ew derman hatin bikar anîn, divê ew nexweş baldar bin. Sedemên qelewî û yê dumahî jî li piştî emrekê ew xwarin wekî di xurtaniyê de zû bi zû nahele. Û ev jî dibe sedema qelewî mixabin. Tiştek din jî bibêjim, xebatên ku hatine kirin, nîşane dane ku zarokên şîrê dayîkê vexwarine kêmtir qelev dibin. Yên ku şîrê dayîkên venaxwarine yan jî kêm vexwarine zêdetir qelev dibin. Niha jî em behsê pêşîligirtina qelevî bikin. Yekem zadên ku rûn û şekir dihewînin dibe werin kêmkirin û ji xweya zêde dûr bisekinin. Tiştên kiz, goştê sor, nan û şêranî dibe hindik bên xwarin. Dibe mirov xwe bê av nehêle. Dibe mirov ne demeke dirêj xwe birçî bihêle, ne jî zaf bixwe. Her du jî ji bo laş ne başin. Hinek kes di demeke dirêj xwe birçî dihêle û piştre wekî du danan dixwe. Ew yek hem hûrê mirov fireh dike û dibe sedema zêde xwarinê û hem jî ji bo fizyolojiya pergela hezmkirinê xetere ye. Ji bo pêşîlegirtina an jî tedaviya qeleviyê li vû tevgê jêneger e. Meş, rew, avjenî, egzersîz û her wisa diçe. Heke derfetan rê neda jî qet nebe divê rojî herî kêm nîv saeta bi lêz û bêz bimeşe. Qeleviya ku di dema zarokanî û xortanî di derkeve holê ji bo paşero jî xetere ye. Ji ber vê divê malbat û derdor di vê warê de hişyar bin. Divê kîlo hêdî hêdî bêdanin. Kesên ku kîlo zû didin
mixabin zû jî distînin. Her wiha di demeke kin de kîlodayîn hevsangiyê laşê mirov xira dike. Di hefteyekê de herî zêde divê kîloyek bêdayîn. Kesên qelev divê her roj kîloya xwe bipîvin û bişopînin. Em hatin pêşîligirtina davî. Emrê mirov gava bi pêş ve diçe, aliyekî metabolîzma hêdî dişixule, aliyekî din liv û tevger kêm dibe. Ev jî dibe sedema qelewî, ji ber vê yekê divê mirov wekî berên nexwe û porsiyonên xwe biçûk bike.